Fatimê Xawer welatî û karsazeke Îranî ye. Nişteciha Tehranê ye. Lê Fatimê ew bûye şeş sal li Tirkiye li bajarê Stenbolê dijî. Tevî ku mal û malbata wê li Îranê ye û ew li benda wê rojê ye ku bi hezkirina dilê xwe vegere Îranê jî hêviya wê ji vê nemaye. Ji ber rewşa wî welatî ya civakî, siyasî û aborî weke bi hezaran Îraniyên din Fatime ji bo vegera welatê xwe li benda mucîzeyekê ye. Büyük bir sorun var. Niha li Îranê kêşeyeke mezin heye, ew jî nebûna azadiyê û nebûna aramiyê ye. Hebûn nîne. Bi baweriya min di warê aborî de hîna Îran ji vir baştir e. Lê dema aramî nebe tu li qesrekî jî bije tu neçarî bireve. Ji ber vê Îranî neçar in li vir xaniyan bistînin. Ji ber ku standina mafê hemwelatiyê bi vî awayî li vir gelekî hêsan e. Gomana dahatoyeke xirabtir sedema sereke ye. Li Îranê hêvî nemane. Ne ku li vir jî aramî heye lê li vir qet nebe hinekî bi aramî dijîn. Ez bi xwe jî ji bo vegerê û aramiya welatê xwe li benda mucîzeyekî me. Li gorî amarên ku TUIK radigihîne di nava salekê dawîn de rêjeya xaniyên ku ji alî Îraniyan ve li nava Tirkiyê hatine kirîn 360% zêde bûye. Tenê li bajarê Îzmirê di nava deh mehên 2018 an de 8000 xanî ji alî Îraniyan ve hatine kirîn. Tevî ku li vê qadê rewş baş e, li qada geştyarî û bazirganiyên din rewşeke berovajî heye. Biz İran piyasasını durdurduk. Me departmana xwe ya Îranê girt, ji ber ku aboriya wî welatî di nava qeyranekê de ye. Torên giştî yên ku em difiroşin di destê me de dimînin, pereyên me nayên şandin. Rast e ku di warê kirîna xaniyan de hejmar gelekî zêde bûye, lê li qadên din rewş xirabtir dibe. Ji ber ku li qadên din zirar dibe, Îranî pereyên xwe li vir ji bo xanî û zeviyan xerc dikin. Ji ber ku ew pere li cihê xwe dimîne û zirarê nakin. Her çiqasî herî zêde Iraqî xaniyan li Tirkiyê dikirin jî di warê zêdebûna rêjeyê de Îranî li pêş in. Sala çûyî li Tirkiyê bi giştî nêzîkî 40,000 xanî bo biyaniyan hatine firotin. Nîvê vê rêjeyê tenê ji alî Iraqî û Îraniyan ve hatiye kirîn. Tê payîn ku di sala 2019 an de Îranî di rêza yekê de cih bigirin û rêjeya kirîna xaniyan ji alî wan ve jî bigihîje sînorê 20,000 xaniyan. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.